Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn gehiştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweyê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em rabîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan ew bo yekê divê lê giftûgoyekê bikeyn, çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweş divî. Ev rû kem rabûyne mêvandariya mamosta û diktorê zor berêz, Diktor Ehmed Sefar, mamostayê zankoyê û aborînas. Babetê me yê ev rûke dê li ser rewşa aborî, darayî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê bît. Jîn û jiyara xelkî bît. Dê li ser wa çaksaziya bît, Ewêd ku bi nav gotîn çaksazî, evên hikûmeta Herêma Kurdistanê kirîn ka dê fi'lî bine çaksazî yan ne. Dê li ser wê çendê bît, ewa ku cade dibêjît xelkê Kurdistanê zorbeya wana dibêjîtin li ser kîstê berîka feqîr û hejar û mûçexûra çaksazî dê hête kirin û bo hindeka jî Hîç çaksazî lê diyar nîne. Ev pisyare çendîn pisyarên diyên wekî va dihêne arastekirin bo diktorê berêz. Hînên hêja jî şên rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî. Her pirsyare hew hebî digihîte diktorî. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bo êvara badîne. Spas, memnûn. Zor zor spas. Diktor wekî ku me diyar kirî ku xelkek ev rûke Û hikûmet jî teman dem da dibêjîtin em ê dest havêjîne çaksaziya eva ku taybet vê dîmayê hatiye kirin û ew derêxistina wê lîstê ewa bi lîsta tedîl kirin yan kêm kirin yan tertîb kirina mûçên fermanbera ku çaksazî hatiye nav. Cenabê te çawa dibînît? Eve çaksazî ye yan xoveşartin e? Eve dê meş qeyrana vê gavê veguhêzî te doxeka baştir yan tenê eve bêdengkirina em bêjîn xelkekî ye û bo xelkî diyarkirina qanûnek e bijme te qanûn e seyda te vê te nevê tosta ma dê çi key? Ne deyne li min û ne qeta Xwedê. Belê bi navê Xwedê mezin. Diyar e ve çend car em mêhvan bîn vî bernameyê tê berkeftî bi rastî. Ku pêdiviya wez'iyê û ev qeyrana herêm tê de çi? Bi dîtina min ev e bi layê akadîmî ve nayê te dîtin wek em bêjinê reform, îadet islah yan çaksazî ya ji min ve ev e planeke bo teqeşifê, bo girêdana qayişê pitir serzikî ku ev herême ketiye qeyranekî darayî, aborî, kargêrî, siyasî de. Belê. Çimku ev qeyrane ne bes qeyranekî darayî ye, ezmekî malî ye. Her ezmek malî çareseriyê di xwe yê diheyn. Belê ev e master e şindê. Wa hikûmetê ev pêngave havêtîn heqîqet iş naçarî be, iş wez'ê ew tê de jî. Çimku nûke hikûmet bi duristî karê xwe nake. Çimku çend wezaret Cenabê te zanit teqrîben betal û pekare têne rêveberin. Perleman rawestaye karê wî ku çimku ew yasa dadrêjit û çavdêriyê dikit û çavdêriya hikûmetê dikit. Berhindê her çend kombûnekê dua ez bi xwe jî beşdar bîm tê de. Ev e wez'ek peyda bîye. No hikûmet neşêt bi îltîzamatê xwe yê darayê yê durist rabit. Ew jî ku Yanî kêmtirîn û muhîmtirîn îltîzam ew e beramber karmenda mûçê wan bide. Çimku ev e heqek e. Heqê dahatî êk ji mafê mirovî ye ku girêbeseke di navbeyna karmendî û hikûmetê, karmend bi erkê xwe rabit beramber wî hikûmet jî bi wacibê xwe rabit ew jî îltîzama yan ewî mûçeyê bidê. Ya ji min ve ev biryarê tatîne ragihandin, bi lez hatine ragihandin û li dîv xandina min gelek dê îşkalata îhtîmale pitir bo xelkekê çêkir. Çimku ew rêje dadwerî tê danîne. Ez ji layê car dî akadîmî ve dibêjim. Zor car. Ez îxtisasê min yê darayiya giştî ye û tehdîden li ser bacê ser zerîbê. Zor can e diktor. Zerîba dexlî ya dahatî ya tesaidî Du rêkê tên. Rêka tabaqata dibêjinê çîn. Belê. Dexlî dikine çîn. Meselen ji hezarê heta duwê, ji duwê heta siyê, siyê heta çarê her êkê nizbek sedê, êk sedê, du sedê, sê sedê. We ev sîsteme wê hatî terêkirinê bo çî? Çimku eger. Hezarê yanî heta hezara êkî sedê bin. Hezar û êkê heta du hezara du sedê. Bizane. Ew ê hezara wergirit di êkî sedê dit. Eger 1001 dînar bit dê kevtet Xana dî de. Xana dî de. Belê. Manaya ew ê 1001 hebin û ew ê 1999 hebin yek sîstem ser tetbîq bit. Ber hindê ev sîsteme guhrîm sîstemê şer'î dibêjinê. Dahatî parçe parçe dikin ve her parçeyekî ji dahatê te dê si'rek ser bit dadwerî tê de. Wextê ev sîsteme min dîtî min ew hizre kir ve min dî jî hindek biradera sernivîsî bû hindê. Bes kak Bilbil bi şiklekî am çaksazî ne dê ser milê feqîr û jara û karmendê xudan mûçê sinûrdar û ew dahatê wî yê ibtînê ku pêcît iltizamatê wî xaseten ew ê meselen xanî nebit, kirê hebit, iltizamatê hatin û çûnê hebit, biçîk hebit medarisat xwîn. Ev iltizamatê te hemî ji mûçekê meselen tu bê 2 milyone bête 600 yan 500 hezara mumkin nîne pê rabit. Ber hindê yaş min be rêkê dî hebîn. Ev e taban gehişte vî astî netîca hindê ye ku Yani plan nehate dan bû berengariya vê qeyranê ji destpêk. Destpêka ezmê wextê heyva ewil mûçe gîro bîn. Li vê hîngê û min gelek cara jî got jûra emeliyata çê. Yani her wekî me şinî zanî em ketîne di qeyranê de. Bizabit. Her çend ev qeyrane ji layekê ve baş e jî yani hikûmet hişyar kir. Ew tebzîrat hate kirinê, ew mesrefat hate kirinê, ew bû ziyafata, bû neqlê, bû îfadata, bû ezaîma, bû ratibêt gelek. Bû ev gapat navbeyna mûçêt bilind ev ê xeyalî ku em nabêjin 10 milyon 20 milyon çunku se tertîbatê wê yê pasawana û ziyafê û nesrî îhtîmal hendek digene 30 milyona û 40 milyona yan 20 milyona û beramber mûçekê meselen 300 ya 400 hezar ev e nedatwerî ye. Ev ê mêje îadet nazar bû viya bête guherîn ew êk. Yaş me ve eger ev tişte hat bakirinê êk ilaca bin dîwara hat bakirinê. Bûç. Hikûmet wê mûçan û kedete milyonek û 400 hezar mûçexûra. Em bêjne mûçexûr. Çünkü bes ratibî werdigirin. Çünkü ew ne karmendê heqîqî ne. Yê durist yê devam dikin. 693 hezar û tiştek. Zane. Pitir ji 50 sedê xelkek wê mûçeyê werdigirin. Betal etal. Bê şûl, bê yani belaş. Eger çaksaziya van bin dîwara nîvek ji wana jî bête kirinê, manayê te 25 sedê ev parê tu dî mûça te tewfîr kir. Ew êk. Du. Ew ê du mûça û sê mûça werdigirin. Yani wê xaneşîn bî teqaedekê wezîrê yan wekîl wezîrê yan müdîr am e yan her tiştekê heye. Piştîngê girêbestekê bû çêkirin kiriye misteşarekî îhtîmal wehmî ye. Hindek devam dikin hindek ne. Û ew ê çi til cihek dî çû dikin du mûça sê mûça werdigirin ev e wê heqê hindek mirovê dît xwe. Ev e xala duê. Ya siyê hat van hindek dergehê dî yê xerciyê ev ê ne zarurî ji mêje lazim kên kiriban. Beramber wê hatiban dahatî şefaf kiriban û dîvçûne kiriban ew dahatê heqîqî ev ê têt êkras çûba bû xezîna hikûmetê. Eger mirov bi qelemekî besît hesab kir ku dîv ev amarê têne ragihandin rojane hikûmet eger bişêt 600 heta 700 hezar birmîla binhêrit boriyê li gel ew çend hezar birmîlê têne hinartin tankera gel ew kemiya tête firotin bû meheta palawgeha bû banzînxana wan gel dahatê navxweyî yê gumrika و yê wezareta navxweyî eger miror bit eger cihetê dî bin û li gel bacê zaîden dem hat nûke min wê rojê du sê cihet ragihandinê got wextê qeyrana darayî da hikûmetê mafê hey zarîbekî îstîtnaî ew zarîbe bes zarîba ezmê ye serkê ye li ser wan kompaniya ye ew şexsê tebîî yan menewî bit ew ê serwetekî gelek komkirî ji zurûfê tebîî ew ê tê da jî we zarîbê jê negirtiye. Me em zanîn sîstemê malî li dev me lawaz e. Taybet sîstemê bacê. Gelek kompaniyê teyîn, dahatek zorê teyîn, mehfînê zerîbê yan zerîbekê dirust yan tehriba zerîbê heyî. Evê evî sîstemî nûke ektîf bikin û dîvçûnê ser bikin. Xala dî zerîba VAT nûke demhat bidine şûlî. VAT value added ser zerîbet el qîme el muzaf ser mebîatan e. Eger tu çûbî ji derve, tu çûbî met'emekê, kaftiryekê, her cihekê tu biçî te kelûpelek bi xwe kirrî bit, Dê weslê dine te qîmetê wî tiştî li bin da nisbeke 22% e, 21 e, 16 e 17 vat, VAT, Value Added Tax nivîsiye. Eva zerîba mebîatan e li hemî dinyayê tê teşwîrkirinê, ne teherrub tê de heye û ne çi. Eve hikûmetê kirîban ya ji min ve ew daşêt pitiriş 90 sedêş mûçêt karmend karmenda bitî. Îhtîmal e dehî sedê maba, ev e îdîxarekî îcbarî ye. Heta di haletê tebîî de hindek ca hikûmet evî karî dike senedat bêjin idûnatil xezane wextê dahatê hikûmetê texîr bi dîmahîka salê têt. Bes ew beramber mûçan û îltîzamatê di heyvan e. Wî demî hikûmet senedata te deynekî werdigirt dibêjinê deyn saîr, deyn muweqet, ne deynê heqîqî ye. Tiştek tebîî ye li hemî welatê cîhanê. Emrîka, Yaban, Ewropa hemî vî karî dikin. Ev ê daşiyet hikûmetî wê biket. Welew min bawerî nîne eger nûke hindek ji wan ev aliyeta ez bêjim îcraatê malî û nexdî biket serkeftinê tê de. Boçî? Çimku îcraatê malî û nexdî kak Bilbil ser esasê baweriyê dimîne di navbeyna hawlatî û sîstemê benkî. Sîstemê xaseten benkê hikûmî. Ev evan kaw dane wekir Mixabin banqet hikûmetê vala. Sum'etê xwe yan trust baweriya xwe dest da dev hikûmetê tu berê xwe bide banqet ehlî nûke wê şûlê dikin. Ew yanî wê rojê em li dîdarekê bîn serokê jûra bazirgan gel me bî got hesaba me de banqekî ehlî got tebîî ye em ê resîdê xwe Em ê îdaa dikin û em ê sehbe dikin. Bes banqê hikûmî mixabin miflis in nûke. Ew ê parê xwe kirî di banqê de nîne banq bitê. Heta ew mûçexorê negehiştî roja ratibê xwe piştî hingê çûy wê digotînê wela nema. Eve eve çend haletek wisa dubare bîn. Evê evê fetreke divêt heta ev baweriye çê bit û bizivrit hikûmet bişê dibiket. Ez zivirim û dibêjim. Hikûmet vî demî lazim re'ya akadîmî, re'ya ilmî, re'ya tecrubêt alemê wergirit, çareseriya wê ne gelek bi zehmet e. Çareseriya vê qeyranê ya mûça xaseten. Me qeyran çendlayen e, min behs kir. Belê. Çaksazî divê tu di îdarê dê bike, reformekî îdarî kamil bû te divê, sîstemê te yê îdarî sîstemekî kevn e, ser Rênma û muamelatê gelek ev nişt alemê çûy merhelekî gelek pêşkeftîtir. Îdarekî mitrehilek ev ne guhurîn reformekî kamil tê de dibêt. Çaksazî dibêt di biwarê aborî de çêbit û milmilanê munafese çêbit. Bes îhtîkar çêbit xaseten hindek kertê serekî de. Rê bi te dan bû hemî xelkê hemî mistethmir bête tê de. Çaksazî di layênê siyasî û darayî jî de dibêt. Evê emeliyê divêt dirasetek hebit, rêniştinek bo hebit, du merhele ne. Merhela ewilî ya cêgîrkirinê ye, tethbît dibêjinê û ka çawa wextê teyarê divêt bifirit, çi ti ser medrecê rawestit, tethbît dibit, tiştî întilaq dikit. Bizebit di îqtisadê de, aborê de wesana merhela tethbîtê hey. Cêgîrkirinê ye, piştî hingê merhela dîb da planeke di ê te de înan bû reformê di van kerta de hemî we wî demî tu şî tu îbretê bixwe ji evê ezmê wergirî û tu hingê reformekî heqîqî çêkî. Me ji berê de eger bîra cenabê te dê berê salekê û dua jî me rêjtin dikir me digot pêşbestin ser yek dahat yek jêder Di halê me ev e. Xetere bihayê gazê nizm dibit, bilind dibit, îhtîmala roj hebit ew gaze tu neşêy bifiroşî, rojek dê êd gaz te namîne çimku ev ne heta heta ye we îlaqeta te gel Bexda ne cêgîr e, rojekê Bexda dê hinêrt êkê na divêt em em yanî xwe hazir kîn bo rojekê wisa em aboreke çêkîn xwe dan berhem aboreke çêkîn niho bişêt tewîza haletê wisa. Zor can e. Doktor em dê va peywendiya wergirîn ji mêje birader serhêlîne. Kî digel me bû? Êvar baş. Kak Barzan kerem ke. Kak Bûlbûl can dest xweş bo cenabit dest xweş bo tewara kak. Ser serê min zor zor spas. Kak Bûlbûl can min çend pirsiyarekim bo mêwanê berêzit heye. Heker kurtî kak Barzan. Belê. Welamim bidatewa. Belê. ئەمڕۆکە ئەگەر لە کوردستانا ئەگەر لە هەر شوێنێکی دنیا هەبێ ئەگەر پەڕلەمان نەبێ ئایا حکومەت بوونی هەیە یان حکومەت وەکو گوڵ بەڕۆژەی لێ هات؟ ئەمە پرسیارێک بۆ ئەم برای بەڕێزم ئایا یەکێتی و پارتی پرسیاری دووەمم بۆ ئەم مێوانە یەکێتی و پارتی ئایا پرسیارەکەم ئەوەیە ناوێرن دەستکاری موچەی پالدوار و چەند ڕێز و احترامم بۆ خەڵک چەند شوان و گاوان هەیە بە پلەی عەقید و نەقیب و موقەدم و ڕاید خانەنشینیان کردوە ئایا ناوێرن دەستکاری ئەوانە بکەن بۆیە ئەمڕۆ ئەم قەیرانە دروست بووە یان ئەم قەیرانە قەیرانێکی ڕاستیە ئێمە لە کوردستانا پارەمان نیە دەستمانە ناو قەیرانێکی ڕاستیە یان قەیرانێکە پڕ لە درۆ و حاشا پڕ لە دەرەسەیە پڕ لە پاسدیوارە پڕ لە پێش دەرگەکانە خەڵک بە ناو پێشمەرگەوە لە لە پێش دەرگەکانە موچە وەردەگرێ خەلکێک هەیە بە ناوی سەرۆکی هەرێمەوە خانەنشین کراوە خەلکێک هەیە بە ناو عەمید و نەقیبە خانەنشین کراوە پێویست دەکا ئەمڕۆکە لەسەر خودی هاوڵاتی موچەی هاوڵاتیەک ببڕن بڵێن وەڵا ئەمڕۆکە ئێمە لە قەیرانین هیوادارم ئەم مامۆستا بەڕێزە وەڵاممان بدات. سەرچاوێن من کاک بارزان ئەم دێ کەسەری وەرگرین کەسەر ئێوار باش. ئێواریا دە باش. سەرچاوێت من کەرەم کە. خێرهاتنا مێوانێ دای زۆر بەڕێز. زۆر زۆر سوپاسە سەرێ من. دەست خوشیە لە کەم بۆ وێ بەرنامەی. زۆر زۆر سوپاس فەرموو. ڕاستە ژ بەر چاکسازیە حکومەتە یانی نوکە دەس فندەک چاکسازیا کری گەلەک وڵاتت کەتینە ڤی بارودوخک بۆ من نمونەیا نزیکی مە هەموو ئەڤە وەختە بێژن یونان ئەگەر یانی شمڤە ڕاتب بۆ میسال دێ ڕادێ ڕاتبا کەمە میسال ئەگەر بیتە سیستەمێ بانکی ئسبوعێ دێ بژنە مروی دە حەق هەی بخۆ هندەک پارە بانکێ بینیە زەر و ئان هەی بێ هندێ دێ چارەسەریەک یا شمڤە دێ چارەسەریەک چێ بیت چونکی گەلەکێ تەین پارێ وان گەلەکە بەس مەسرەفێ وان کێمە هندەک ژێ تەی پارێ وان کێمە مەسرەفێ وان گەلەکە دێ تەوازنەیک هەبیتە تێدا و گەل هەندێ من پرسیارێک ژیا مامۆستای هەی. بەلێ. مدوێت بێژمێ دە چەند یانی گەل ڤان چاکسازیای ئەوی تو بێژی دێ ئەف قەیرانا ئەم کەتینێ دێ چارەسەر بیتن. وانێ دکتۆر بێژیتن بێژیتن ڤێ من نەباوەرە بێژیتن ڤێ پلانێ من نەباوەرە یانی چونکو سەر قوتێ کیستێ ئەم بێژین موچە خورە زۆر زۆر سوپاس بوتە پەیوەندیەکا دیمە هەبوو مام سەلام ێڤار باش. ئەلۆ ئێڤار باش. ئەلۆ سەیدا. ئێڤار باش. ئێڤار باشتر و بخێر هاتنە سەیدای بەرێز کەی. زۆر زۆر سوپاس کەرەم کە مامۆستای من. سەیدا هەر چەندە بەحسێ بۆ قەیرانە خراب کەن. بەلێ بەلێ. هەر چەندە تو دبێژی مە ئستیفادەش گۆشێ دیتی حەتا نوکە ئەم بچی. بەرێ ڤێ عۆڵەمێ وەزەرا زراعەتی سیۆحێ هەر وەختێ حکومەت هندی گۆز داکا فیرکاری خڕە ئەفتوپ و طەیارە یەل کێلەکێ کۆنۆی پشتی ئەڤ کە گۆز داکاتی هەمە چ استفادەش گۆزێ ردی نەبوونە مەشروعی کوردستانی داخلی کومێ سیۆحێ بێ زراعەتی پێ پێ پێش بخن هەرا فۆلادی کو خۆرش هەرێ بێژەن بەری فترەکێ تلەڤزیونێ جەمەلەکی ئینۆسا گوتی سه ملیۆردێرت کوردستانی داین با کە با سه ملیۆردێر هەرێکی ملیۆنێکی ژێواکی متوازە یۆبی خەلکی چێنۆ بکەن و ئەم بێژین سێواکی سەیرێ کە تو بێژین دێتر سیکەدا ئاسۆ بتن بەس خب قەناعەت من ئازەمە بچم کو تجارت ئەم یەت خدانێت مەسلحەت ئەم تشێت خۆڕشێت سی پزیشکی ئەون ئەواش خۆف لەوێت کو پزیشکی زۆزیەت کەن و دەچۆ ئازۆن کەن دکە دەستا من سوێق خولیسان و دەسکە کافێ و دەسکە سینۆغی ما ئەمە بڕێ چی پڕێمانەوە چی و بازاڕ کی بۆ وحیۆ دزەوە. زۆر زۆر سوپاس زۆر زۆر سوپاس بوتە مەمنونێتەمە مە پەیوەندیەک هەبوو ئەم دێ وەرگین و بەرسڤێ دەین برادەران کاک خالد ئێوار باش. ئێوار باش سەرچاوە. سەرچاوێت من فەرموو مامۆستا. خێراتنا مێوانی تە دکەین. زۆر زۆر سوپاس کەرەم کە. وە پرسیارێک بۆ مامۆستای مامۆستا ئەرێ شینا ئەف مەجدی مۆڵ و فامیلی مۆڵ بۆ مە بێنە چێکردن وەک نمونە ئەڤەر سێمێ ملیارا دۆلار لێدای بەلێ. باش شینا وان ویان مۆڵا بۆ مە. 10 me'mel te'lîb danabane ku temata me biba me'cîn û fêqiyê me biba merebe û tiriyê me biba şerbet baştir bû yan jî bo me biketa mol li wêrê elexeqe em hind pêşkeftîne û em ê gehiştîne wan merhela nexêr wellahî em negehiştîne wan merhela. Belê. Bila şîna da da felahê me pêşiya va da cotyarê me pêşiya va da me biba binyet tehtiya dewleta me. Baş e hind hind xwe bi çi xwedan diketin milyareka beşeriya em hemî 4 milyonî em ê li ser behrê û tiştek diyar nîne. Wellahî ev e hemî gendeliye û hemî yanî bê dîrasetiye û bê stratejiyet e. Belê. Memnûnê te me. Ez xwe kêm endam im vê gavê ev ez 10 salê di xwedê em şeş eyal jî heyî 150 zara tene min berêz. Ê baş e tu bi xwedê yek heye niket Kurdistanê ev 150 hezara bijî tu bi şeş eyalî ve du şîr xwar şeş jî qutabî. Zor zor spas bo te mamostayê min. Û gelek tişt peyda neşîn demê we bigirîn xêratin şeva we xweş. Zor zor spas bo peywendiya te. Mamosta berî ez pisyarê biradera bigihînme cenabê te. Cenabê te di vê bersiva berî vê gavê de gelek bi ronî hindek xal diyar kirin heqîqet ku gelek afer e mirov destê xwe bidan te ser wa xala û kar tê de biketin. Yanî heta vê gavê hikûmet li kîrê bûye madem nezanîtin evê pitir 50 sedê mûçexûrê hey evrû ke mûçeyê wergirîtin kes nizanît kiye navekî wehmî ye yan yê duwa wergît yan yê sêya wergît boçî dê ser hesêba ew kesê ku li mal bî tu dînarekê bideyê an tu sed dînare bideyê Her mustefîd e. Heyî te çi xusaretî gihandayî? Boçî tu wî naqet'e keyî boçî hikûmet li kîrê bû? Merema min ew e ku ez ji me cenabê te yê tu wekî cenabê te di nav vê hikûmetê de nînin ku bêjinê ka were babo ev e yan jî bibore da temam kem. Guhê xwe nadene xelkî, xelkî bi çi ve wernagirin, xelkî bi tiştekê mezin ve wernagirin. Çi li kîrê ne ev hikûmet e? Ne, ez bêjim tebîî Kurdistan parçeyeke ji Iraqê heta nûke. Belê. Iraq li dîv pîvera Munezema Şefafiyê Dewlî ye va ku salane dîvçûnê ser çawa îdarekirina malil am tê têkirinê li alemê qaîmek dewleta tîn te der ew dewletê nezîh, paqij û têtexar bû ka çend gender in. Ev saleya 2015 kir 168 dewlet mesih kirin, melûmat ser çêkirin. Ê Iraq 161 e yan 62 e. Ew welatê Tildîv de Somal e, Efxanistan e, Koriya Şimalî ye, Burma yanî ev ê te eşbah dewlet e. Ev e heqîqeteke hemî xelkê zanit yanî em tişî her dibêjîn. Bes gelek gelek doktor bêjin bara Kurdistanê di vê gendeliyê de nîne eva ku rêk vê rêkxirawê çêkirî. Ne, Kurdistan parçeyeke ji Iraqê, me bivêt me nevêt, gendelî ya darayî ya îdarî ya aborî ya siyasî wê tê de heye. We ji ber hindê berî nûke jî eger bîra te bêt em rînş neke rînşîn min gote te. Ser gendeliyê. Belê êkî ji esbabê hindê ku me sîstemekî aboriyê berçav nîne, me sîstemekî îdarî nîne, îdarekî kevn e. Belê. Wextê ez bêjim îdara kevn, yanî îdare tê te hilbijartinê ne ser esasê taybetmendiyê û kefayê. Ser esasê em zanîn, ser esasê muhasasa hizbî, paşî her hizbek ser esasê peywendiyê yê eşaîrî û yê mirovanetî û yê kesayetî diştewîrî. We piştevanî tê te kirinê. Da ez bim ser xala durist. Ser alemê çawa kar tê te kirinê? Parleman sultayekî ye. Dîv de hikûmet sulta tenfîdî ye. Parleman sulta teşrîî ye. Yasa dert êxit. Bêşte hikûmetê cêbecê bike, tenfîdê bike. Wekî Kak Barzan bijît heker neman. Yani wekî vê gavê. Ehzab û munezematê mujtema medenî harîkar in. Te dît teselsül, parleman, hikûmet, ehzab. Vê rê emeliyê bileks e. Ehzab in, tewcîhata din e hikûmetê, hikûmet tewcîha dit parlemanê yasa derdêxit. Ber hindê dewrê parlemanî, parleman rawestaye. Hikûmet min got berî nûke jî karê xwe yê cidî nekiriye. We ew îdara kevin ewa ku neşiyaye sîstemekê hilbijêrit, siyasetekî darayî aborî nebûye, Planek nebûye. Mixabin min bi xwe min rexne digirtiş plandananê li Kurdistanê bes min bar nedikir heta vî mistewayî nehu çi tişt nehatiye kirinê ku çareseriyek nîne xwe piçekê jî ragirit beramber vê ezmê û roj bo roj wê berew paş veçit. Heqîqet. Ev e karesatekî mezin e û ev ê wekû dibêjin rawestiyan bû divêt û divêt zîzî îlaca vê meselê bête kirin. Ez mitesir bîm gelek. Wî biraderê dîmayekê gotî bi 150 hezara ez dê şewam îdara. Deh sal e xudanê şeş eyal e şeş eyalê hey û hindek dî îhtîmal e ji gurd e, îhtîmal e bê aîle ye. Sih 40 milyona wergirt ke parlamentar e meselen yê li Bexda ye. Li wêrê werdigirit meblexekî gelek gel pasewana hir ve hesab ke ji bilî ev îmtiyazatê hatî wergirtinê. Ev e ferq û cidayiyek yanî dihêlit hawlatî şiûrê biyesê bike. Şiûrê bi çi biket ennehu mehrûm e ji heqê xwe, heqê yî bo êke diyê çi. Ev şaşiya darayî ev a hikûmet ketî tê de min got ji ber hindê nehu sîstemê hilbijartina îdarî yê lawaz e. Îştî dê ya darayî. Ew ê xwişka berêz bo min mewzûek veke behsê sîstemê banqî. Yê banqî. Sîstemê banqî ji sala heştiyê were li Iraqê xwe ji dest da wextê herba Xelîcî ya yekê gel Îranê ji dest ket. Bawerî nema. Ew xelkê parê xwe kirî di banqê di Iraqê de wî demî wextê parê Iraqî her dînarek sê dolar point 33 sent. Sal bo sal teakul qîmetê xwe ji dest da heta gehişte salê di nota yanî ew ê heqê seyarekê kirî meblexê seyarek seyara xwe firotî pare kirî di banqê de salê di nota bûyî tahîrek seyarê pê nehat. Ber hindê heta ev meblexê hikûmet bû me hilgire jî eger mawe gelek dirêj bî bi teme jî ew pare qîmetê xwe yê nûke nagire çunku daîmen Tezexum çêdibit we pare qîmetê xwe sal bo salê ji dest did. Ez a bêm ser mewzûekî muhîm gelek. Belê. Ev înanxara vî mûçey dê baş bit eger beramber wê bihayê tişî bit. Bazar. Boçî? Me, min û te me du new'ê dahatiyê dihên. Dahatekî yê neqdî ye, kaş, evê ez û tu werdigirîn. Mesela herêk melyûnek. Belê. Dahatê dî dibêjin yê heqîqî yê rasteqîn e. Bi wê melyûnê bo min û te çend tişt pê têt. Ew sela tiştî, salka tiştî ya pê tê. Belê. Eger nûke ratibê min melyonek bit û bo min hezar tebeqê hêka pê bên, bila hikûmet ratibê min bikte 100,000 bes bila bo min car dî ew 1000 tebeqê hêka pê bên. Wazih e. Zor çare. Salêt salêt heştiya tebeqa hêka bi dînarekê bî. Ratibê min 120 103 dînar bî. Nas mamostayê zankoyê. Me bi refahiyetê jî çunku tebeqa hêka bi dînarekê. Baş e eger ratib hate xar û tişt ma her wekî xwe hikûmet neşîr bihayê tiştî bîn te xar. Çunku sîk azad e. Madem hikûmet şêt mûçeyê hûlê bike te hebû çî neşêtin? Çunku ew hikûmet hikûmet çunku karê xwe plan nîne bi diristî eger daxil bite bazarî munafesa kertê taybet bike. Doktor ev sîk azad e bigure. Berê cemiyat hebîn û rozîbak hebîn yêd hikûmî û yêd yêd muşterek hebîn tişt erzantir bî kobon hebîn bi taqa tu diş meselen girîkê birincî tu daçî bi 10 dînara kirî 50 kêlo yêd birincî ev serekî erzan eger hikûmetê şiyan wike bo me tiştê esasî yê esasî banzîn heqê avê yê kehrebê goşt e, mirîşk e, nan e, birinc e, zeyt e. Ev kelûpelê serekî ev ê xelk nûke Pêdivî pê hemî pêdiviyê tinde. Eger bihayê wî tiştî jî hate xar, hikûmetê şiya ew îmkaniyê nîne deim ket bes rêyê heyn ku wî tiştî bînit. Tewfîr kir ev ê dê parçeyekî ji mianata xelkê dê siviktir ket. Ew plana destpêkê min behs kir. Belê. Eger biket dê şêt sê rib'êt mûçeyê bide. Ew rib'ê dî şêt kontrola sîkê bikin. Rê veket. Yanî wê rojê min gel biradera yê meclis mihafaza sohbet dikir. Min got hînî şên hindek şûlî bikin bi nisbet evan cemiyata. Eswaqa vekin. İttifaqê li gel bazirgana bikin, tiştî bînin, hikûmet bilaş zerîbê efû kir, sera kulfê bifroşin. Hînî şên hindek pasa bînin bo neqlê karmenda bînin û bibin belaş da da seyara xwe bi kar neynin û kulfa panzîne. Yanî hinde rêkê heyên li gel vê jî eger bêne kirin îhtîmal e mianata vê xelkê kêmtir bikin. We tebîî ez gel dengê xwe dim gel dengê wan biradera. Ez jî wekî wan mûçe xorim û ez jî karmend im. Zerarê bi halê min jî ketî bes ev e qeyran em hemiyê tê de. Û me vêt me nevêt. Hikûmet. Wê beramber vê qeyranê bê. Yanî em axiftin tête kirin pareyê çûyîne ji derve, hikûmetê pareyê te ya ji min ve eger hikûmetê pare heba noker bin destî, hikûmet da vacibê xwe rabite. Yanî çi mecbûr e bi xwe vê mişkîlê çêkin. Ema eger pare çûbine ji derve û ev biraderê bin dîwar emîd û eqîd û raîd û hatîne teînkirinê ev e wextek bî Ew wextê milmilana hizbî hebî û xelkekî dihate teyînkirinê bo denga întîxabata. Belê. Enî her du hizba taybet ku kak Barzan bîştir Yeketî û Partî pişka herî mezin bi wa dikevî bijin bila ew yê dixwe rawestînin hema dê qeyran kêşek jî çareser bîtin. Ekîd eve eve pêngavekî zirûrî ye gelek ev kare bête kirinê we ne bi zehmet e ku sîstemek bête kirinê yê elektronî her êk bi xwe bi xwe biçit ratibê xwe wergirt û êk ratib îhtîmala heta hedekê bête îlackirinê. Êk xalma ew ewê xwişkê cardî bo me îthare kir mesela qirûda wan min got bawerî nemaye û Kurdistan xwişka berêz Kurdistan dewlet nîne heta biçit qerê dewlî berê Kurdistanê banka merkezî nîne heta biçit îzdarê bikit para çêkit. Nûke Iraq şêt Cuz'ekî ji kurtînana xwe, ecza xwe temwîl kir bi rêya çêkirina parê nî, îsdar neqdî cedîd, Banka Merkezî ye desthilata wê. Me li Kurdistanê eve nîne. Bes îhtîmal e hikûmet bişê tensîq kit li gel Iraqê û eve dê gelek bi zehmet bi çimku dê eve tesîrê li ser erdê neqdî dikir nav bazarê. Doktor, dayê me gelekî çî tenê em dê du peywendiyê dî wergîn bi nedî muhîk peywendî çimku pisyarên me yên man. Êvar baş mamosta Abdullah. Xêr ma mêvanê te dikem. Zor zor spas se serê min kerem ke. Zor xêr hat mêvanê te dikem. Zor zor spas fermo bira. Spas. Bira min tu piçereke mêvanê te heke bê zehme me bite ez xwestim te ristê wî key. Kerem ke. Êke şiwan ez hez kem bizanim ev xiştê nû ya wê hatiye dirustkirin. Xebîrê Kurdistanê dana yan beraloyê hatiye danan. Çi tiştê wesa? Xişte ev xişte hikûmetê yê danayî, perleman nîne kake Ebdila. Kewate yanî xebîrê Kurdistan eve destîsadî destkarî tê de nekiriye. Em wê nizanîn bes eve vê gavê perleman rûniştinên xwe naket, perleman hemî zanin wez'ê wî çi ye. Eve ji layê Encûmenê Wezîran ve ez bawerê me hatiye danan. Belê. Sêra min ya duê jî ev e, eger her li sedê eger her li sedê 15 bû, mesela çûbû du sedê ew mêvanê te jî amaje pê hindî kir, gote ew ê mesela 120 sedê ê dewletî duhî kêmtir bêt ew ê sedê jî te di şêtxana du sedê de belam Ma eger her sedê hemî hemî fermandera 15 li sedê bû û eke çû xana du sedê de ew li hemiya tecdîd kir li ser sedê eke çû xana du sedê de bila hemî mesela du sedê ev xaneke dî bû bila 20 li sedê bû û sanki de tedrîciyan çê dîtin belam eke mêvanê te jiyan wêje kir got eger êk mesela rutbeyê 120 bîtin ew 220 lê vedin ez taban dê rutbeyê kêmtir lê Belê Seyda me jî herî we gotî ez memnûnê te me bû çûna doktorî jî here bû dîma hêk peywendî dê wergirim kîr gel me bû. Belê. Doktor, kak Xalidî dê bersiv deyn ez bawerê me yê dî hemiya me behs ser kir. Yanî kak Xalid bêjî tên bila bo me mola çênekin bila me va cihê nostayê bazirganî çênekin ser navê mola filanî û mola em bijîn filan molê û bêvan molê bila bo me kargeha çêkin. Bila bo me giringiyê bidene kertên dî weko ku mamosta Selamî gotî yanî boçî berê me da êk kert ev rû ke hemiyên dî em bêjîn siqet û şil bûn wekî ku cenabê te jî li destpêkê amaje pê kirî. Wela ez bo kak Xalidî dibêjim bûdce wextê tê te çêkirinê planeke bo salekê jiyana wê xelkê rêk têxit û dirust dikir. Ew bûdce ji du parça tê te pêkînan. Parçek ya teşxîlî ye, ew e mûçe ne û karûbarê di hikûmetê ne. Parça dî ya îstîthmarê ye. Ya îstîthmarê ku li Kurdistanê û Iraqê ji dûrê sih sedê ye, li dinyayê hemiyê berevaj e, pitir ji 50 sedê ye. Daîmen dîv ewlewiyata pêdiviyê ka ew milet e, ew welat e, pêdivî çi ye? Ew tiştê ji hemiya muhîmtir çi ye? Ewil rêjê tewê ya ji wê kêmtir we pê ve çit. Li vêrê ew plane cihê daxê me nebûye we ez jî li gel ka wela molo ev tiştê te ferim baş e eger tiştek lê hebit û erzan bit bes ya wî gotî fertir e ku çend kargeh hebin. Berhemekî Kurdistanî hebin, genç lê şûl kin, mawaridê di Kurdistanê bi kar bînin, ew îşara da me'mela te'lîbê erê wella. Dê şîrê wekû dibêjin yê yê paz û çêlê Kurdistanê çêdibe dê te şû dê bi kar înit û dê mast û penîr û muntecatê di Kurdî çêkit û şîna dolarê min biçit xêr welat bo min bê dê li nav welatê min mînit. Eve ewle eve kak Xalid nebûna Planê ye ku her me behs kiriye nebûna bicihînana durist ya yasa we ber înanê ku rê daye ev milyarat bişte bes bo îmara û şiqêt akincîbûnê û wekertiyet heqîqî ewêt ku berê abûra Kurdistanê ser ciya werê wextê hemî berhemê Kurdistanî bî û yê paqij û yê ji gundat hat bo me ji kertê Çandinê an ew çend me'melêt biçîk ebêt ku em li diwikê bêjin kargeha te'lîbê hebê ya temate û ya ev tişte eve hemî nehêlan kertêt heqîqî mirandin û hemî xelk kirine mûçexûr, civak kirine civakekî berxûr, îstîhlakî, pêşbestinê ser mûçeyî bikêt û ew dahatê ji Bexda û gazê têt. Eve reform bû divêt bes ev reforme kengî evê plan bû divêt û sebr û tehemul û dem bû divêt. Zor can e. Doktor, di demekî de ku ev e pênc heyv e, mûçe nîne. Xelk li hêviya çi ye? Xelk li hêviya hindê ye tu mûçekî bideyê yan duwa bideyê, yanî kêmtir ji êkî nedeyê. Çi biryarên wisa cerî yan çi erdekî nehat ku mûçekê wisa wergirît. Mufacee, xelkî guh lê bû, biryar hate em bêjîn îmzakirin û heta dîmayê mûçey ev te'dîle tê de hatine kirin û bi lez. Boçî pênc heyva lezek nehate kirin mûçek bête dan. Boçî çend rojeka de ez dê bêjim bila 15 roj bin kêmtir jî bûn. Biryareka wisa hate dan ku rubi' mûçey bidin. Her ne ew mirov hebûn, her ne ew kes hebûn, her ne ew rawêjkar hebûn û her ne ew hawlatiye jî bûn yên mûçexûr. Kak Bilbil, ew projeyê êk ji biradera behsê perlemanî kir. Perleman temam rawestaye bes hinde biraderê teyn perlemantarê di berêzin wê karî dikin, dilsoz in. Yanî rêz û îhtîramê min bo hemiya, hemiyê şû dikin, hemî ekî dilê wan ê vî wezî ve wê hewlî didin. Bes ku min melumat li ser wî projeyê her du perlemantarê di berêz Doktor Fersed û Goran Azadî pêşkêş kirî projeyekî rêk û pêk, gelek baş û helûlêt mantiqî û yê dirustêt heyî. Her nêzîkî mûçe û kêmkirina mûçeyê jî nabit. Yanî ewan bi çi şiklî îqtîrah nekirîne ku mûçê karmendî, çaksazî û îlaca ezmê sermilêt îklayen bes karmendî bête helkirinê û ew ê kompanî û yan ew eşxasêt parêt xeyalî cem'e kirîn vî demî ku ew milê xwe nedide ber ezmê ev ez dibêjim gunehek mezin e. Ji ber hindê min behsê îdarê kir û zêdetir îhtîmala ez behs nekim ev e nebûna Taybetmendiyê nebûna îdara bizanit îhtîmal e ewan divêt bes nizanin. Ew rawêjkarê te cihê rêz û îhtîramê ne bi seda rawêjkarê te yî. Bes dereca rawêjkar misteşar û xebîr divêt kêmtir ji 25 sala xibret wê taybetmendiyê de nebit. Yanî di yasayê de dê bêjte te rêveberê giştî lazim şehada doktora hebit. Û deh sala jî xidmet wî biwarî de hebin. Dê ên teîn kin êkê majistêrê şitnî wergirtî. Sê sal jî du sal jî xidme nîne, çû kire rêveberê li wêrê. Tebîî dê kevte şaşiyê. Zîrek e, baş e, bes xibre nîne. Evê divê te tecrube hebit, te xibre hebit, da tu bizanî tu dê çawa îlaca muaqifa kî. Heta di Wî demî de heta wextê min carek dî jî gote cenabê te, heyva ewil wextê mûçe gîro bîn, min pêşniyar kir, Min gote wana, sîstemê senedatê di hikûmetê bidene şûrî. Deynê muweqetê ji xelkê wergirin û naçê bid xelk bimînin bê mûçe. Bidê hindî te şiya. Not û sedê bidê, şiyan hingê not û sedê bidin. Şiya 75 û sedê bidin û ewa dî bo hilgêre sened. Da eşên berdewamiyê bidinê. Bes meqûl nîne nûke meselen eve yê me telîm alî eve bîşe şey. Neh û deh û 11 û 12 û ê ku eve kete duê de. Yanî dê çawa hikûmet şêt paşî bi vî îdara nûke îltîzama xwe bi cih bînin. Ez va hecmê wê wekî kulî wê xwişkê jî îşare din ne qeyranek mezin e. Bes em ne Yûnanî û em ne Îtalyê ne û em ne Îspanyayê em bişên hel bikîn me ew sum'eta dewlî heye xelkek harî me biket. Divê hanûke dem hat xelk ew xuda yanî xudanê di kompanya, sermayedar, Zor caran yanî rolê xudanê kompanya ew hestê xwe yê neteweyî rolê xwe bibînin ne ji ber xelkê jî ji ber xwe bi xwe da şûlê wan berdewam bin. Yanî êk ji wan nimûna me hebû berî eger hatû belê eger hatû ev ev ezme wekû dibêjin xirabtir bî û xwedê nekit wezî têk dê şûlê wan têk çit ewil mutezericir dê ew bin êdî dahatê wan nayên. Ew bêjit min dahatê ji derve hêt min reismal bû çi ye yanî eger wî demî tu neynî der wextê xelkê te wextê welatê te muhtac bîne nûke deyn bide hikûmetê de ev qeyrana hel bibit û berdewam e. Yanî hindek kompaniya pêngavê tavêtîn û hindek jî mutferric in û hindek jî îhtîmal e her hay jî nînin. Yanî hindek biryarê têne dan wrong side çi ne bi eksê ezmê yanî ku pile bilindkirina hindek karmenda yan wergirtina hindek qerda bû yanî ev e xalek xerîb xelkê behs kir. Baş e eger ez hez kim wala parlamentar erkê wî zêdetir e şûlê wî şiyê min pitir e. Bila zêdetir wergirî. Tê tu çi muhtac e eger mûçe nebit lazim qerekî bidin de karê xwe pê bikin. Bes xelk jî muhtac e. Karmend jî mihtac in. Wextê tu vê daxwazê bikî, daxwazê bo Hîn tu xelkê çi dibêjî xelkî diktor? Wextê tu vê gavê dibêjî me mûça wisa kêm kirin çimku me pare nîn. Bes rexekê jî ve tu daxwaz bikey wela bo endamê perlemanî me dibêtin hinde pare bû bê dan bo yekê ku karê xwe bi rê ve bed. Tu çi dibêjî eqilê xelkî? Yanî ez nizanim yanî ser çi esas tê te kirinê. Ez bêjime te yanî ev kare zirûrî ye mihtac in ew bikin. Bes xelkek jî mihtac e yanî ne Vê vê ezman weke tê de. Doktor em dihîne ser deyndariyê. Hikûmet dibêjî te xelkî ev parê ku may yan em bêjîn ev daşkandina di vî mûçeyê de hatê kirin paş kewtûye. Ez dê wextekê deme hewe heker min pare li ber dest hebû. Dê çawa det heker pênc heyva deyndarê vî xelkî xirekiye. Dê çawa det heker wek ku tête gotin nêzîk yan hind 18 milyar dolara em deyndar bîn. Çi bawerî navbeyna hikûmetê û xelkî de dê mînîtin wextê ku bibêj te xelkî dê parê te dem êkê wekî min yan êkî wekî te parê xwe danebî te banqekê parê wî ye bo temîna jiyana xwe dane wêrê. Ev rûke jî biştê ka wî parê bidem bişte min banq xaliye min tê de nîne. Te bawerî nehêle banqa xaliye tu çawa dê bêjîye xelkekî ez dê piştî du heyvê dî yan sê heyvê dî hindek parê dî deme te ewê ku min ji ratibê te kêm kirî. Tu xwe dana vî deynî. Belê. Ew teb'en wekî halet li dinyayê hemiyê çê dibit îdîxar îcbarî dibêjin. Belê. Wextê herba de, ezma de çê dibit. Wextê hinde îslahata de yanî hikûmet wextê meselen qanûna îslah zîraî bi kar înay. Erdî werdigirte ji melaka. Miqabilî wî erdî tewîzê mubaşir natê dê senedekê didê. Dihêlit piştî salekê dua Ku hedefê hikûmetê ew e ew pare qîmetî kêmtir bibin, hedefê ku dibêjin dadweriya civakê îadet bi erebî dibêjin îadet tewzî'ê dexl çêdike. Fîatê zengîn divê zengîniyê biçe kêm kir. Ev e siyasetekî civakiyê ya îctîmaî ye. Ser tewzî'ê dimînin. Bes li vê rê bi rastî ez heqîqetê bêjim Kurdistan zengîn e. Mewaridê di Kurdistanê, samanê Kurdistanê ne bes gaz e. Eger planekî heqîqî kak Bilbil bête darêştin, eger bi wijdan, bi însaf, bi taybetmendî, bi planê zanistî û ilmî piştevaniya ewan plana bête kirinê, wellahî ebed ne meselekî tecîzî 20 milyar yan 18 milyar ne gerek in bo herêmekî Xudan ev saman û serwet e. Belê mişkîle ew e bi duristî ev jêderê he naêne destnîşankirinê û naêne îstîxlalkirinê. Û we bi duristî jî ev meblexê têt naête dabeşkirinê ku her êk cihê xwe yê durist bigirit. Eger eve hate bikar înan dîv zanistekî durist Wekî û nimûna hindê te înay. Yan Sîn xwe danê milyar û nîvê, yan ev welatê dî, yan here hinde welatan weke yê Ewropa ev ê Ewropa Şerqî ev ê. Piştî notê serbexweya xwe wergirtîn. Ev e Estonya û Lîtwanya û Moldavya û ev mecmûe dewleta herê çi saman hene. Ne gaz hene, ne xaz hene, ne kiprît hene. Heta zîraa wan jî ne wan zîraet pêşkeftî ye ji ber ku cewê wan her sal e û sal e. Sîstemê malî ye, bac e. Vê piştevaniya hindek kerta dikin, ew kertê ku bişên berhemekê çêkin, sîstemê bacê wê bi kar tînin û hikûmetê xwe radigirin. Me ew me çi sîstemî ne li bêrê yanî heta sîstemê me yê yê neqdî yê diravê ev ê em karî pê dikin nî nemaye li dinyayê ku tu bînî şedeyî û parêjnî tu lastîka bixî û bijmêrî bidî xelkê kake nûke parêt elektronî ne tu yê ratibê te yê tê ser hesaba te tu li mala xwe kartek biçîke hemî melumatê te tê de xezin kiriye ev parê nûke hikûmet îzdar dikit ev ê kêşek mezin e hikûmet Banka Merkezî hesab dikit mihtacî çend esîk, wê wî pareyê tavêjit. Ew pare hemî naçit nîvekê tête îktînaskirinê dîshordîng dibêjitê çite di qasa de. Ew qase baweriya wî kesî ye bi wê qasê baweriya wî bi qasa hikûmetê nayê di bankê biçit bikite tê de ji ber van zerûfê tê de çû. Eve muşkîlek gelek mezin e dî rase dî tu dê çawa vî pareyê derêxî. Evê jî rêyê tên. Rêya qurûda û rêya se'irfayî dê tişê wî parê hemê xelkê bi xwe tew'en bînne derê û bêxine di karî de, bes divê tu baweriyê çêkî. Bawerî çi ye? Ser esasê îdarekirina aborê ye. Yanî nûke ev banqe, ev şerîkatê te here borsa alemî. Berê xwe bidê Eshumê şerîkekî gelek bilind bîn. Wextê îdara wê tête guhorîn. Wextê mudîrek tenfîzî yan wextê planekê îlan kir, xelkek dê zanit eno ev mudîrek kefaeyê hey dê dê erbahêt wê zêde kir, bihayê sehmêt wê dê bilind bit û xelk dê dê çin kirin. Me eve ew bawerîye nemaye li bêrî. Evê dibêt hikûmetê plan bû dibêt, sebir bû dibêt, îradekî heqîqî û bi cîret bû dibêt hikûmet karî ser biket heta evê baweriyê bizivirînin. Zor can e. Diktor, dema rewş digihîte rewşa me ya evrûke ku li Herêma Kurdistanê. Cenabê te wekû aborînasek çi çaverê tête kirin em bêjîn di nava civakî de rû bidet? Rewş ya civakî nexweştir lê bêt, aborî nexweştir lê bêt, siyasî nexweştir lê bêt, metirsiyên gelek mezintir ser xelkî hebin, diziye, kuştine, revandine heta filan demî yanî heta filan tiştê dijî. Tu dibînî çi çêdibît wextê em bêjîn rewşe digehîte van haletên wekî vê gavê li Herêma Kurdistanê? Belê, wellahî destpêkê ez heqîqet destxweşiyê li hemî dezgayêt emnî û yêt polîsî û asayîşê dikim ku ew ê şev û roj karî dikin bo cêgîrkirinê bo peydakirina êmnahiyê Heman dem de xelkek ê xemxor jî qet tu tehemil ker. Ev ewil ew, ev ewil ew, şev û roj ev dezgayê te rehetî nîne, nibistin nîne, îstîrahet nîne û ew jî wek me bê mûçe ne yan mûçê wan ê gêro dibin. Ev e dibêt her hawlatiyek li vê herêmê destxweşiyê û rêzê li wan bigirit ku ew ê di vî demî de ev e ev ê fetrê hemiyê bû çi? Em ê berengarî vê hejma têroristê DAIŞ'ê bin. Ekîd. Ev ê bêwijdan û bêinsaf û mexlûqatê di xerîb ecîb in hatîne me nehêlin. Em melyûn û tiştek awareyê hatîne nav Kurdistanê esnafê di xerîb in. Iş mujtemaatê di xerîb in, reftarê di wan xêr şikl in. Ne tebîetê menteqê ne. Em wê Qeyranekê de, qeyranekî siyasî û milmilanê de jîn û ev wez'ê êmnahiyê ku ez û tu bişên saet du û sê derkevîn siyarêt me li ber dergehê hatin û çûna me asayî bêt kaftiriyêt meşûl kin elhemdillah diziya wesa nîne, revandin nîne, xetfave nîne eve ni'meteke ji Xwedê eve eve tefehuma vî miletî ye. Girêdana wî ye, tebîetê wî ye, exlaqiyeta wî ye û xwe ragirtina wî ye. Xwe ragirit û û teawunê li gel hikûmetê û asayîşê bikit heta vî wez'î. We îlla nazariya iqtisadî dibêjit wextê wez'ê xelkê têk çit. Yanî eger tu biçî nazariyatê cerîmê nisba pitirş mujrima ew in ewêt bêdahat. Ew in ew ê bi miîziyê, bi feqîriyê, bi hejariyê mezin bûn. We hirman nebûn wê mihawele kirî biçit cerîmê biket, diziyê biket yan xetfê biket. Da peyda ket. Belê. We daîmen di wextê xweşî û şadî û refahiyetê de nisba cerîmê kêm dibit. Wextê ezemata de û. Qeyranê de û nebûna dahatî zêde dibin ev cerîme. Serindê re ez bînim heta nûke jî yanî cihê xweşhalî ye bi rastî xelkê me xwe ragirtî û nehêlaye. Her çend nisba gelek ev xerîb û xurbeta hatîne di nav civakê me de û ev wez'ê vî şiklî belê xwe ragirtî ev e delîlê hindê ye ku ev milete şêt îdara xwe bikit, şêt xwe xwedan kit, şêt hemî ezmata tê perit we înşallah bi dîtina min ev ezme jî dê dem kurt bit û dê şên derbas bibin. Doktor heke cenabê te peyveka dîmahîkê hebît. Wellahî peyva min ya dîmahîkê ez bêjim înşallah hikûmeta me pitir bişte di nav vî babetî de û pitir pitir mewzûî dîraset ket we îlaca vê ne îklayînî bibînit karmendê tehemula hemî zirûfa kirî û gîrabûna mûçey ne ew bi tenê zerî bê bidit înşallah layînê dî jî kar bînit we înşallah serkeftinê pê bînit û xweşî û şadî bo miletê me û înşallah ev ezme zîvzî xilas bit. Înşallah. Zor zor spas bo te doktor ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştina me ya berdewam e digel cenabê te cihê serferazî ye bo me ku berdewam tu li def me mêvanê dibî. Spas bo te jî serkeftî bî. Tu jî yê zehmetekî gelekê dikê jî xemê te jî gelek in. Xemên min gelek in. Îşala em hemî pêk ve bişên tiştekê bikeyn. Heker wekî ku vê gavê em rexnê jî bigirîn em li xwe digirîn em li kesekê dî nagirîn. Îşala em berev başiyê ve biçîn îşala. Belê doktor zor zor spas. Belê bînerê hêja û xoştivî vê çendê em gehiştine dîmoheyka xeleka Evrûke ya bernamê heweyê rojane êvara Badînan. Hîvî dikem em şiyabên pîçek xizmeta heweyên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyê jî her çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.